Di heman mijarê de bi boneya salvegera damezrandina xwe û roja jidayikbûna Rêber Abdullah Ocalan ku dikeve çarê Nîsanê, Yekîtiyên Parastina Jin YPJ merasîmek leşkerî li Kobanê li dar xist. Merasîma leşkerî li Stadyoma Şehîd Seydo li dar ket. Piştî wê yek ji fermandarên giştî yên YPJ Dilbirîn Kobanê axivî û damezrandina YPJ li Rêber Abdullah Ocalan û hemû jinan û gelê herêmê pîroz kir. Dilbirîn Kobanê got ku YPJ berpirsê berpirsyarê rizgarkirina Rojava ji belaya DAIŞ'ê ye û piştrast kir ku ew wekî YPJ dê axa xwe biparêzin û hemû astengiyên ku jinan qeyd dikin bişkînin. Piştre meşek girseyî ji Stadyoma Şehîd Seydo ber bi Qada Jina Azad a Kobanê ve çû. Meş di nava atmosfereke coş û piştrastkirina berdewamiya tekoşînê û rola jinan di parastina civakê de dewam kir. Çalakî bi berzkirina dirûşmên Bê Serok Jiyan Nabe bi dawî bû.